Bismillahirrahmanirrahim. Gelê temaşevana em îro behsa fitra bikin. Fitre çi ye? Meriv çiqa dide? Meriv kingê dide? Wê kî fitre bide? Em behsa wî bikin. Niha yekî ku ji bona ku gerek fitre bide şertê wî hene. Şertê wî ewil gerek ew însan misliman be. Şertê didiya gerek bigihîje êvara Eydê Mexrebê û şertê sisiya jî gerek ew şev û radinê li mala wî hinkî xwarin hebe, kûtî wî hebe. Yani mesela sebî bi saetekî beriya mexrebê jî were dinyayê fitra wê tê dayînê. Ama sebî bi saetekî piştî mexrebê were dayînê, were dinyayê fitra wê nayê dayînê. Îca İbni Abbas Xweda jê razî be ji Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam rivayet kiriye wiha dibêje çima ku meriv fitrê dide dibê yani însan rojî ye malûm e ji devê me xeta dertên em vira dikin em ji xelkê xeber didin em Tiştê ne baş dikin ji bona ku wan xetayê me were girtinê îca em fitra xwe didin. Û yeka din jî ji ber ku me rojiya xwe girtiye qedandiye em gihîştine îdê weka kêfekî em wê fitrê didin. Û yeka din jî ji bo ku feqîr jî ji wê fitra ku em ê bidin feyde jê bivînin loma ku însan fitre dide. Îca fitre meriv ji çi kare bide? Ebû Seîd El Xudrî Xweda jê razî be ew ê rîwayet kiriye gotiye kî zemanê Hezretî Resûlullah aleyhîsselatu wesselam di zemanê wî de genim didan, ce didan, ji xurme didan û ji mewija fitre didan. Pekî çixasê didan? Se'yekî didan. Se'yekî çixase çar kulme dike çiqas? Texmînen du kîlo nîv dike. Du kîlo 460 gram, du kîlo nîv dike. Îca mezhebê Îmamê Şafî da gerek ji qûtê xwe bide. Yani mesela genim dixwe ji genim bide. Em bêjin ce dixwe nanî wî ce ji ce bide wesaîre. Ema di mezhebê Îmamê Henîfî da meriv hem kare pere bide û meriv hem kare jî ji wî tiştê dinê bide. Û di mezhebê Îmamê Şafî da meriv li kur be Meriv li wirê fitra xwe bide. Ema mezhebê Îmamê Henîfî de meriv kare fitra xwe bişîne cîkî dinê. Yaxud em bêjin mêrik Şafî ye wî ciyê ku lê ye heqeten kesî feqîr tine. Wî gundê ku lê ye kesî ku wê wê fitra xwe bide tine a kare mesela biçîne cîkî dinê mesela wê fitre xwe mesela. Îca niha Xwedayê Teala camêr e ji camê re hez dike. Niha em ku dibe meha Remezanê û heta paşiya Remezanê bi ro em çav çi dikevin em ê ku berî wî heye em dikirin em dibin êvarê piştî fetarê em ê vana bixwin. Meyve jî em dikirin, em porteqala jî dikirin, sêva jî dikirin, em tatliya jî dikirin wesaîre em dikirin û şîvê xweş jî em çêdikin. Em goşt jî çêdikin, birinc jî çêdikin wesaîre em dibên ji bo ku em bixwin em bi ro devê me girtî bîye bi şev ji bo ku em bixwin. Ê pekî gava ku em hatin dana fitirê jî em di dana fitirê de jî em timayî nekin. Mesela îro Em di sala 2025 de ne Diyanet ortalama tiştekî daniye pere gotiye 180 ye. Ne şertek îlla merve 180 bide. Em sifrekî ji bavêjin berê bira 1800 be. Yaxud em di sedî bid. Her kes li gorî li gorî gucê xwe bira fitra xwe bide. Însan jî heye fitre jê ne lazim. Me goya ku nanî wî êvarî û sibê hebe. Gişt êvara îdê nanî wî hebe. Însan heye li malê ye tiştek tune ye. Seqet e nikare bişxule jî. Cînarî wî Xwedê ji wan razî be ji re şîvê tînin şîva xwe biya wayî dixwe. Wê vî însanê fitre ji kur bîne ji kur bide meselanî. Însan jî heye pir zengîn e. Pir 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 bi hed û bi hesab fabrîqî wî, gundî wî, tiştî wî hene. Ya ew jî bira 180 nede. Ew jî bira daha daha zêde bide. Ne şert e her kes ji her kesî re ev ya ortalama Tirkiye hatiye sendinê li wê gorê gotine 180 meselanî. Bira zêde bide meselanî. Îja gava ku em ketin meha Remezanê însan kare fitra xwe bide. Hetanî me goya roja îdê berê ku tav bavêje. Ku ana bide daha jî bi xêrtir e. Belkî însan ji xwe re mesrefê îdê bike, belkî ji xwe re şekirê îdê bikire, belkî ji sebiyê xwe re pê solekî bikire, pê tiştekî bikire. Çend heb mesele fitre bidin wî feqîrî, îhtiyacî wî diqede mesele. Em îlla nehêlin roja îdê. Em ana jî karin bidin mesela fitirê xwe ana karin bidin. Îca gelê temaşevana însan fitra kî kare bide. Mezin zilamê malê kare fitra xwe bide. Kare fitra pîreka xwe bide. Fitra keçikê xwe bide. Fitra kurkê xwe ku piçûçik bin ji paza berjêrtir bin bide. Yaxud em bêjin kurike jî ema seqet e, uzurlî ye. Mezin e 20 sal e jî fitra wî jî kare bide. Ema kurê wî em bêjin ji paza berjor bîye umrê wan ji paza berjor bîye. Eger ku bixwaze fitra wî bide jî gere ji wan wekaletê bistîne. Gere kurê wî bêje baba min te kir wekîlê xwe ji bo tu fitra min bidî ew çax kare fitra wî bide. Yoxsa nikare bide çimkî ew êndî mezin bîye. Ya xwe ne li balê ye bira ew fitra xwe bide. Ama diya wî bavê wî ku li balê bin û dirûma wan nexweş be kare fitra dê û bavê xwe jî bide. Îca Gelek cara tê tê pirsiyanê ya carna telefon dikin carna ku me li çarşiyê li dera dibînin sêda dibê qîza midûr mayê pir dişike ez fitra xwe karim bidim qîza xwe. Naxêr tu fitra xwe nikarî bidî qîza xwe. Tu fitra xwe karî bidî zavê xwe meriv kare bide zavayê xwe Ama meriv nikare bide qîza xwe. Çima nikare bide qîza xwe? Gava qîz hetanê ku nezewice li ba mala bavê xwe be, temîniya rizqê wê di stiyê bav de ye. Gere bav qîza xwe ke, bav xwarina wê bide kê, bav cila jê re bikire, nexweş be bav wê bibe doktor wesayre. Ama ew qîzik gava zewicî çû mala zilamê xwe, îca temîniya rizqê wê di stiyê zilamê wê daye. Zilamê wê gere jê re xwarinê bîne, zilamê wê gere jê re cila bikire, nexweş be zilamê wê bibe doktor, jê re îlaca bisîne vesayre vesayre. Îca bi hezar cara jî hatiye gotin, malesef miletek re dibê wela qîza min dirûma wê dişike ez ê bidim qîza xwe. Tu bidî qîza xwe stiyê te de dimîne. Ku tu bidî qîza xwe qîza xwe jî tê te de dimîne. Ez jî bidim qîza xwe di stiyê min de dimîne. Em bidin zavê xwe. Ama maalesef hinek însanê me gurûra ew nabe dide dide qîza xwe serbestî bidî nedî serbestî ama ama nabe yanî. Û me fitra xwe jî da em heqîqeten fitra xwe bidin hinek însanê ku li wan diçe em bidin yanî. Hinek însan hene mesele dûrmê wan xweş in zengîn in jî ji xwe digerin fitra digerin ew nede wî. Sedeqe bide kê ama fitrê nede kê. Em viya jî baş dîqat bikin fitra me ku me fitra xwe da bira roja îdê ji piştî tavê nîn be. Gava ku ma piştî tavê îdê xêra wî çiqa diçe kêm dibe. Em bêjin sê roj piştî îdê me fitira xwe da xêra wî weka meha Remezanê ku me daye hewqa xêr jê nayê. Weka em bêjin kî mîsal em bêjin kî sê roj berê em bêjin zêrekî me hebîye 10,000 kiriye ama zêr îro ketiye mesela hatiye 5,000 a me 50 firotiye me 50 zirar kiriye. A fitir jî bi vî awayî dibe yanî û Em di fitirê de timayî nekin. Niha Xwedayê Teala Kur'an-ı Kerim de dibê kî Bismillahirrahmanirrahim Len tenalul birre heta tunfiqu mimma tuhibbun heta tiştê ku dilê we de şîrîn in. Hûn wî di rêya Xweda de nedin ne îmana ji dil e. Çi dilê me de şîrin e, pere dilê me de şîrin e. Gava ku me pere olarak fitra xwe da em timayê nekin. Em timayê nekin ji bo Xweda kî Xweda ji me hez bike û daha xêra me mezin be. Ew însanek me fitra xwe dayekî jî ji me re dua bike belkî Xweda dua wî qebûl bike ji me re yanî. Em jî ji xwe re dua bikin em dikin ema gava ku em bidin wî însanê wî însanê memnûn bibe ku dua wî qebûl bibe û daha ji me re xweş bibe. Hûn tev bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin.